Girtina velatiyekî Danimarkî bi tohmeta sîxurî ji bo Komara İslamî li Berlînê piştî çalakiyên tekder ên rejîma Komara İslamî li Ewropayê dozgerên Alman ragihandin ku velatiyekî Danimarkî bi nasnameya Alî Es li Berlînê bi tohmeta sîxurî ji bo rejîma Îranê hatiye girtin. Li gorî daxuyaniyek fermî ya rayedarên dadveriyên Alman, ev kes meha borî secihên tekildarî civaka çîhuyan dişopand û amadekariyên operasyonên istixbarateyên din dikir. Tebawer kirin ku vî niyeta vê hebû ku li dijî hedefên cîhuyan kiryarên terorîstî bike. Komara İslamî ku li Îranê berdevam dike bi darvekirin, tepeserkirin û işkencekirinê, di heman demê de bi toreke kiregirtiyên swêre mijûle ku dijber û civakên cîhuyan li derveyî velêt tehdît û kuştinê dike. Ev girtin di demeke de hat ku Ewropayê di salên dawî de bi berdevamî hişyarî da hebûna torên istixbaratê yên Komara İslamî li ser axa swê.